Li devera Amêdiyê çendîn bingehên serbaziyên Tirkiya lê hene û berdewam ev bingehe dihêne berfirehkirin û hawlatî jî bi metirsî li ser jiyana xwe dibînin. Belê bêguman danana baregayên Tirkiyê li dev Kurdistanê bi taybetî jî li devera Amêdiyê dibînin gelek ca baregayê xwe danayne ki kanê masê û bamerne û gelek cihên dî ev çende jî bûye egerê dilgiraniya xelkê ku xelk neşê çi tiştî bi xwe biketin gelek caran dê bêjin Topbarana gelek ciha dikin û evê çendê jî kes xwe lê nakete xwe dan. Baregayê wan nav axa Herêma Kurdistanê de bû egerê dilnexweşiya xelkî. Em bînin gelek baregayê mîta Tirkî û baregayê we yê eskerî li devera Amêdiyê heyîn û wekî Bamarnê û Amêdiyê û Sîriyê gelek topbaranê li mintaqê dikin. Kes neşê çi kara bi xwe biketin. Vê hikûmet planekê bi danîtin baregayê we nehêlîte mintaqê de. Ji ber van bingehên supayê Tirkiya çendîn hawlatî bê kar mayne û karîgerî li ser jiyana hawlatiyan hatiye kirin. Cihê doxê ye. Mixabin em yê ketine bin destê hindek zordara li vî miletî de wek Tirk meqeratê te û mît û li hemî ciha li Kurdistanê em ê em ê desteser kirîn yê yê hêlayne bin destê xwe. Ev rûke yê wer xelkê me hatî em neşên çar pêngava ji mala xwe derkevîn biçîn milk û malê xwe karekî bo vî eyalî de bînkeyn şûlekî bikeyn xizmetekî bo mala xwe bikeyn ji ber top û teyarê Tirka. Hîvîdar im, hîvîdar im ji bo vê hikmetê ev rûke vî miletî çareser ke do xelkek bişê bişte ser avedanê xwe biket, milkê xwe, şûlekî bi xwe biketin, kesbekî bi xwe biket. Bi sedan gundên devera Amêdiyê li jêr hêrişên supayê Tirkiya de ne û ji ber metirsiyê hawlatî neşên qesta gundên xwe bikin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.